Berî vê bi du rojan bînerên hêja li Şengalê Konferansa Jenosîd û Entegrasyona Demokratîk hate lidarxistin. Hevseroka KNK'ê Zeyneb Mûrad jî beşdar bûbû, bi gotina wê ev cara duyemîn e diçe Şengalê û beşdarî wê konferansa han jî bûbû. Di çarçoveya konferansê de axiviye, dibêje ku ew weke KNK'ê amade ne di her astê de piştgiriya doza Şengalê bikin. Ez cara duyê ez têm Şengalê. Ez gelek keyfxweş bûm. Min pêşketinên gelek mezin û berfireh dîtin. Taybet amadebûn vê konferansê de bo me gelek girîng e û eslen girîngiya xwe heye çunke di vê qonaxekî gelek hesas, gelek girîng ev konferans tê lidarxistin ji bo gelê me yê Êzdî di vê qonaxê de. Pir muhim e. Çima? Çunke em dibînîn menteqeyê hemê bi guhertinên mezin derbas dibin û di heman demê de di asta erdnîgariya Kurdistanê de jî guhertinên mezin heye û her tim em dibêjîn encex em dikarîn bi yekrêzî, çi bi yekrêzî neteweyî, bi yekxistina nav mala xwe em dikarîn vê qonaxê de bi serketî derbas bikin. Ji bo gelê me yê Êzdî gelek girîng e îtîfaqa navxweyî di heman demê de israrkirin li ser mafê xwe di asta Hikûmeta Federal a Iraqê de bibin xwedî statû, li ser erdnigariya xwe bi nasnama xwe bikarin jiyanê xwe bikin. Ez wî bawerî de me gelekî wisa xwedî îrade be, bi vî ruha têkoşînê de be wê bige mafê xwe û em jî bi hemû aliyekî de çi alê astê diplomasiya nêvdewletî çi astê navxweyî de em li pê vî dozê bên û em piştgîrî bidin. Belê bêguman ji bo Iraqê îtîrafkirina qanûnî destûrî ji bo Şengalê gelek girîng e û di heman demê de îtîrafkirina bi îdara xelkê vê li ser erdnîgariya xwe bi nasnama xwe jiyankirin bibin xwedî statû tebîî ev e ji bo me Wekî destkeftiyek e û em li pê vê dozeyê de bîn û ev erk û berpirsyariyetî bi rastî vê qonaxê de dikete ser hikûmeta federal û em jî bi hemû hêza xwe yê diplomasî. Bi rastî ev cara duyê ez têm Şengalê.